Vîrusa Koronayê em dikarin bi saxî û silametî bimînin. Vîrusa Koronayê û Covid-19 Vîrusên Koronayê malbatekî yê mezin a vîrusan in ku hem mirovan hem jî ajalan nexweş dikin. Dema derbasî mirovan be, mirov nikarin rihetî bên bidin û vedin. Hinek ji wan wek sermagirtinê ne, hinek jî dibin nexweşiyên giran. Covid-19 yek ji wan nexweşiyan e ku ji ber vîrusa koronayê derdike ve derbasî mirovan dibe. Rêxistina cîhanî ya tenduristiyê. Bi saxî û silametî bimînin. Covid-19 tesîrê dike jiyana gelek ji me. Lê belê bijîşk, hemşîre, pisporên tenduristiyê û gelek kesên xizmetên bingehîn pêk tînin hene ji bo alîkariya me û ji bo em bi saxî û silametî bimînin. Demek gelek zehmet e, lê em hemû bi hev re ne. Lewma gelek canhevalên we hatin cem hev ku şîretên qenc li we bikin ji bo ku hûn tenduristiya xwe biparêzin û alîkarî kesên din bikin. Bibin kesên guhdar, bi saxî û silametî bimînin, piştgiriya hevdû bikin. Şîreta qenc a Aras. Pîrê û ez li malê ne. Em sax û silamet in. Hêvî dikim hûn jî silamet bin. Taybetî hekê bêhna we teng be vê demê. Hekê yek ji me biku xwe zehmetiyê bikêşe dema bêhna xwe bide an jî agirê me hebe, em ê pêşî telefon bikin bijîşkekê an jî kesek berpirsiyar û guhdarî pêşniyarên wan bikin. Tenê bijîşkek dikare bêje ka em ketine Covid-19 an ne. Duh ez piçekî ji laşê xwe aciz bûm. Lê belê tenê ji ber ku min zêde kutilek xwaribûm. Newa çima îro strana rojbûnê dibêje? Dema vîrusa koronayê ye û serî hemû kesan tevlihev e. Herkes bitirse. Em binêrin ka çawa newa li mala xwe tenduristiya xwe diparêze. Newa gelek cara destê xwe bi xweşikî dişû û berra jî du cara strana rojbûnê dibêje. Rojbûna min pîroz be, rojbûna min pîroz be, rojbûna min, rojbûna min, rojbûna min pîroz be, rojbûna min pîroz be, rojbûna min pîroz be, rojbûna min, rojbûna min, rojbûna min pîroz be. Gulê li hemberê vîrusê. Dema ku xwe tebe an jî tu biponîjî ji kerema xwe destmalekê bide ber devê xwe. Hekê destmalek tune be berdestê te, leske navênîşka xwe bide ber devê xwe. Devê xwe bigire, pozê xwe bigire. Binêre devê min girtî jî be ez dikarim bi birhên xwe bikenim. Ferîde destê xwe nade rûyê xwe. Sibe nîvro êvarê Ferîde destên xwe bi gelek tiştan mijûl dike. Li sibehan dendik û tovikan dide çûk û çûkubêjan tên ber paceya wê. Çik çik çik. Ji hevalên xwe re dibêje, ji bîr nekin, hekê em destên xwe nedin rûyê xwe, vîrus nikarin ji destê me derbasî laşê me bin û me nexweş bikin. Kena bahoz çawa lê vegeriya. Bêhna bahoz teng e ji ber tênebûnê. Herkes jê ra dibêje dinya bûye cihekê bitalûke. Dêwekî xeyalî hatiye mala bahoz, navê wî Duktuk e. Duktuk gelek mezin bûye û kena bahoz da xurtandiye zikê xwe. Paşî bahoz fehm kiriye ku divê bi dê û bavê xwe re biaxive, bi xwişka xwe re bilêze. Bahoz wisa dike. Ew êdî tenê nîne. Bahoz fehm dike ku ev ne mecbûr e xwe li malê girtî bifikire. Mîne û Emîne pir nêzî hev nabin. Mîneyê ji hevala xwe ya xeyalî re got: Emîne, te bihîst, vîrusek reviyaye û ketiye nav mirovan. Bigihêje kê wan gelek nexweş dike. O, na, binêre ez bawerim vîrus gihîştiye wê mirovê, got Emîneyê. Erê û heke em pir nêzî bin kesekê ku dikoxe an jî diponîje, dibe ku vîrus derbasî me be, ji me jî derbasî kesek din bibe. Vêga em çi bikin?
divê em li dûr bibînin, herîkêm qasî 2 metre. Nora li mala xwe dimîne. Niha baş nîne ji bo mirov here derê. Nora bibêje ewleyê li malê. Tu dikarî rojek din herî parkê, vê demê baştir e ku bimînî li hundirê. Nora ji hevalên xwe re dibêje. Divê mirov wê bike ya rastî her çi be, dernekeve şev û roj her li malê be û divê tu guh bidî vê şîreta xweş ku gelek hene naxwazin bibin nexweş.